Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzama anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Yûnis ayet 43. Dîsa Rabbê alemê Di derheqê van kafira de agahî nedidê. Divê wemînhum hinek ji van kafira men yanzuru îleyke li te dimêzênin. Efe ente tehdil umya ma qey tê kesê kor tê hîdayet bikê. Kesê ku kor bê yanî heqîqetê nebînê xwe ji heqîqetê re çavê xwe bigirê ma tê wî hênê ser ya rast. Welew kanû la yubsirûn yanî welew evane nabînin î kor e û nabînin yanî ma dikarê me bîne ser ya rast. Allah Teala hinek kafira dişibênê bi kora. Wê çawa kesê bi kor, kesê kor bi ser rê ve nabê, ê ku nabînê bi ser rê ve nabê. Allah Teala dê van kafiran jî ya kor in, tu nikarê wa bênê ser riya hîdayetê. Feinneha yanî dev ji vê korîtiyê berda, korîtiya jê hê meztir heye. Feinneha muheqeq la te'mel ebsaru, çav kor nabin. Welakin lê belê te'mel qulûbu letî fis-sudûr ew qelbê ku di singa de ne ew qelb kor dibe. Korîtiya çava nabe mani'ê hîdayetê. Korîtiya qelb ku qelbê wî ji heqîqetê rê kor be girtî be ha ev Zehmeta ew berê însanî nade ser hîdayetê. Yanî Allah Teala bê van kafira weke koran a. Dev ji kora berda qelbê wa kor bûye. Yanî qismek kafira bin. Yanî hinek kafir veya ku İslam çiqa ji wa re tê gotin jî û qebûl nakin. Hîdayet nabin ne ji ber ku hê qanî nebûna têra wan delîl ji wan re nehatine gotin na. Mesele qelbê wa yî kor e, çavê wa yî kor e. İnnallaha muhakkak Allah Teala la yazlimun nasa. Zulmên insana nake şeyen ti zulmekê li wan nake. Yani evan kafira Allah Teala zulm wan nekiriye. Welakinne nase enfusuhum yazlimun. İnsan enfusehum li nefsa xwe yazlimune welakinne nase enfusuhum yazlimune. İnsan zulmê li xwe dikin. Yani van kafira zulm li xwe kiriye. Ne ku Allah Teala zulm wan kiriye. Ve yewma wê roja nehşuruhum ku em ê van kafira kom bikin, ken her wekî lem yelbesû roja qiyametê em ê wan heşr bikin, kom bikin, le bicivênin, her wekî ku di dinyayê de nesekinîne, di qebrê xwe de nemane illa saate minen narî, kêlîke ji biro. Yanî ev sekina wa ya di qebrê de û di dinyayê de weke kêlîka biro ye. Û wê rojê jî yetearefûne beynehum wê hevdu nas bikin. Di nav xwe de wê hev nas bikin. Dema ku ji tirba xwe hatine saxkirin wê hevdu nas bikin. Lê peyra Êdî ew naskirin jî wê qut bibe hengî şiddeta qiyametê ew mehşer hengî giran e û zehmet e. Êdî wê hevdu ji bîr kir. Kes êdî li kesî nabe xwedî. Qed muheqeq. Xesîrellezîne kezzebû bî lîqaîllahî. A di xisarê de ne. Zerer kirine, xisar kirine. A wanê got înkara leqayê hatina Allah Teala kirine. Yanî ê got leqayê hatina Allah Teala li virê qulibandina. Yanî gotinan piştî mirinê sax nabin. A vana di xisarê de ne. Û wema kanû muhtedîn û a vana hîdayet nebûne. Ne ji wan kesê ku di hîdayetê de ne û li ser riya rast in. Naxwe kesê ku înkara qiyametê bike, saxbûna piştî mirinê li vir û derewê biqulbêne, ji wê rojê re amadekariyê haziriya îman û emelê salih neke, ew di xisarê de ne û ne li ser riya rast in, li ser riya xelet in. Ya Muhammed! We îmma nûriyenneka, heger em bi te bidine dîtin. Ba'za lezî ne'îduhum, hinek ji wî wî ezabê ku me ji wan re soz daye. Heger em bi wî ezabî bi te bidine dîtin, yanî hê di saxbûna te de, di heyata te de em wî ezabî bi ser kafira de bişênin, hê tî sax. Jixwe ew ew e. Da heger hê di saxbûna te de ew ezabê ku me ji wan re pê tehdîd kiriye ji wa kafira re hege me şiyan ji xwe me şiyan. Ew netewefeyenneka yan heger me tu mirandî yanî piştî mirina te re me ezab da va kafira fe îleyna mercî'uhum di her hal û karî de vegera wan Bal me ve ya ew ê vegene ber me û sima pey re Allahu şehîdun, Allah Teala şahid a ala ma yef'elûn li ser wê kafirtiya ku kirina, li ser wî tiştê ku kirina, ewa ku li vir û derewê qulibandine û înkar kirina, wê Allah Teala ezabê herî dijwar bidê wan. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Van temaşevanê got selam dane aleyküm selam. Ser çavala ehlen ve sehlen. Yani avan kafira got bila ezab werê. De heke bira rast e bila ezab werê. Êdî Allah Teala got ya Muhammed heger di saxbûna te de me ji pêr çavê te ve ev ezab me dawa Ji xwe me dawa û heger me piştî mirina te re me tu mirandî û me ezab dawa, ezabê herî dijwar ew ê ji xwe em ê bidine wa û vegera wa bal me veya û Allah Teala şahidê li ser va tiştê ku dikin. Ve li kulli ummetin resûlun, ji her ummetekê re resûlek hatiye şandin. Yanî li ser wê erdê Tu ummeteka, tu komek însan, civakek însana bê Resûl derbas nebûye. Cana di nav millet de tê gotin yaw dibê peyxember hemû li vê Rojhilata Navîn hatine. Çima li Japonya, çima li Koreyê, çima li Çînê, çima li Amerîka, çima li kûdê li kûdê peyxember nehatine. Tu ji kûdê zanê? Kê gotiye li wadira pêxember nehatine? Dera ku însan lê hebûne li wê dirê pêxember hatine. Rabbê alemê dibêje, Ve li kullî ummetin resûl, Ji her ummetê re resûl hatine şandin. Heger hê wî wextî li wan dera însan hebin, pêxember jî Yek ji wan miletê wê dirê Allah Teala kiriye pêxember. Lê belê ji riya pêxemberê xwe yî derketine. Ma fillah ji riya Îsa pêxember derneketin. Ma Yehûdî ji riya Mûsa pêxember ma derneketin. Ma vaya zafê Musulmana ji riya Muhammed aleyhissalatu vesselam ji riya Quranê derneketine. Derketine. Her ummetek Allah Teala pêxember ji wan re şandiya. Dayê de ketinê de Rabbê alemê ê we în min ummetin illa qed xelet fîha nezîr. Tu ummet nemaye illa nezîrek yanî hişyarvanek pêxemberekî ku wa bitirsênê wa hişyar bike me şandiya. Dayê de ketinê de Rabbê alemê weleqed dibê weleqed baesna fî kulli ummetin resûlen. Di her ummetekê de wellahî me resûlek şandiya. Got enî ibudullah we ijtenîbut tagut. Me şiyandiyê ji wan re bêjê îbadet ji Allah tenê re bikin we ijtenîbut taguta û xwe ji taguta dûr bikin. Vayê ku heddê xwe dibûrênin û qanûn û nîzama ser serê însanan çêdikin xwe ji wan dûr bikin, bêrî bikin, eleqe û têkiliyê xwe ji wan qut bikin. De êdî her ummetekê me resûlek ji wan re şiyand, Feîza caa resûluhum dema ku resûlê wan ji wan re hatin wî li virê qulibandin. Qudiya beynehum bilqistî. Piştî ku Resûl ji wan re hat û wan jî ew Resûl li vir û derewê qeliband. Yanî îman pê neanî, înkara wî kirin, henek û tinazê xwe pê kirin, Allah Teala jî dibê qudiya beynehum. Hukm li ser wan hate kirin bilqistî bi edaletî. Yanî Allah Teala hukmê xwe, qerara xwe, edalet li ser wan kir yanî hatine ezabdan. Ezab ser wa de şiyan û Allah Teala ew Resûlê xwe û yê ku îman pê re anîbûn ewana xilas kirin. Û wehum la yuzlemûne. Eva nûmeta zulm li wan nayê kirin. Yanî bê sûc Allah Teala ezab nadê wan. Yanî heta ku Allah Teala pêxember neşiyandin û wan jî ew pêxember li vir û derewê neqeliband Allah Teala ezab ser wa de neşiyan. Haydi ya Muhammed ev qewmê te jî Heta ku me tu ji wan re neşiyandî em ezab nadine wan. Me ezab nedida wan. Piştî ku me tu ji wan re şiyandî û vana jî înkara te kir, tu li virê qulibandin, pê çawa ê berê me wan da ezab dan, em ê ezab ser wan de jî şiyêne. Û ezab ser wan de hat jî. Heta qiyametê. Kafir Dema ku ji wan re hate gotin û îman neanîn, dijminayî û neyartî bi dînê Îslamê re kirin wê Allah Teala ezab ser wan de bişîne. Neyê beyna Allah Teala ferah e. Beyna Allah Teala ferah. Navekî wî Sabûr, As-Sabûr. Ew ê ku sebra wî zehf e. Rebê alemê Neyî xafile ji kirinê zaliman. Ayet ta pîroz bêje, Wela tehsebennallaha gafilen amma ya'meluz zalimun. Zan neke kî ku Allah Teala ji kirinê va zalima va kafireyî xafil e. Yanî got bê wela pane vaye zalim zilma xwe dike tiştek nayê serê wî. Na, neyî xafil e. Innema yu'exxiruhum. Allah Teala wan texîr dike dide paş li yewmin ku teşxesu fîhil ebsar. Allah Teala wa dihêlê rojek ewle ku çav tê de wê beloqî bibin. Yanî ji roja qiyametê re Allah Teala ezabê wa dihêlê ji wê rojê re. Û dîsa van kafira ve yeqûlûne dibêjin meta hazel we'du. Ev we'da ezab, ev soza ezab got tu dibêjê ezab wê werê ka Ev kengî ye? În kuntum sadiqîn ey pêxemberno hege bi ra û rast in. Wa qewma wan kafira ji pêxemberê xwe re digot, De ka heydî ev ezabê ku me pê tehdîd dike te soz daye ka bi ezab wê kengî were. Êdî ya Muhammed qul tu ji wan re bêje La emlîku lî nefsî ez bi dest nayêxim ji xwe re zarren ene zerarekê bi dest têxim yanî ez zerarekê ser ser xwe bidim alîkî yanî ne di destê min de ya ku ez zerarê ser xwe bidim alîkî wela nef'en yan ez menfîetekê ji xwe re bikişênim zerer jî û feyde jî ne di destê min de ya. Got ez wê zerarê ser xwe bidim alîkî yan ez wê menfîetê wê feydê ji xwe re bikişênim. Ev ne di destê min de ye. Îlla ma şa Allah. Îlla tiştê ku Allah Teala xwestibê wê derheqê min de çi teqdîr kiriya, çi zerar ser min dabê alîkî û çi feyde bi ser min de ajotibê ji vê pêva Tiştekî dî destê min de nîne. Yaw ev ne destê min de ya. Zerar û kar ne destê min de ya. Îdî ez ê çawa ezab ser we de bênim. Şiyandina ezab ne destê min de ya. Wezîfa min ev e ku ez we bitirsênim, ez we hişyar bikim. Heger hûn îmanê newênin wê Allah Teala ezab ser we de bişênê. Ez ev im, wezîfa min ev e ku ez we pê agahdar û xeberdar bikim ku wê ezab ser we de werê. Ne ez ê bişênim, Allah Teala wê bişênê. Ez nizanim wê kengî jî şênê. Ne di destê min de ye. Çima li kulli ummetin ecel. Ji her ummetekê re ecelek heye. Yanî heta ecelê wê ummetê, wê civakê, heta ku ne wê, ezab ser wa de nayê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyh abdüsselam. Çava. İza ca eceluhum ve tego ecelê wê ummetê hat fela yestexirune sa'aten ve la yestekdimun. Ew ummet dema ku ecelê wê hat yek saetekê, yek kêlîkekê ne bi paş de têne xistin ve la yestekdimun û ne li pêş tê xistin. Yanî beriya ecelê xwe ne diçine hêlakê û ne piştî ecelê xwe têne bitaxîrkirin naçine hêlakê. Dema ku ecelê we hat. Êdî heta roja we were. Ya niha halê hazir ev kafirê dinyayê jî. Amerîka, Îsraîl, Ewropa, hevalbendê wayî, NATO, van zalima vê qas zulma xwe dikin, dikin ev 100 sala zêdetir Ewropayê û Amerîka û Îsraîl tevî hevalbendê xwe yî va dewletê Rojhilata Navîn ê ku ew jî layîq û demokrat û komûnîst sosyalîst in û di bin NATOa wa de ne û xulamokê wana ne û zulmê dikin û dikin û dikin û dikin. Yaw hinek millet dibê yaw çima tiştek ji van zaliman nayê? Yaw Allah Teala ecelek ji wan re daniye. Heta wextê wan were. Yek kêlîkê ne li pêş ne li paş. Û dema ku Allah Teala wan girt wê wa pîs bigire. Roja van zalima wê were. Mêvana niha nakim gelek temaşevanan bila dersa me xilas bê. Merhaba. Mêvana newênin. Ez dersê dibêjim niha nikarim mêvana bigirim. Qul dibêje ya Muhammed. Araeytum ka ji min re bêjin. Ji wa kafiran re bê ey kafir nû. Ka ji min re bêjin in atakum azabuhu. Heger ezabê Allah Teala bi ser we de were beyaten bi şevê ew neharan yan bi ro. Ezab bi ser wa de were ezabê Allah Teala heger bi şev heger bi ro. Maza yestacîlu minhu'l mucrimûne yanî mucrim yanî ji ber çi di ecele dikin dilezênin bê de bila ezab were de bila were. Yani ji ber çi ecele dikin? Yani ev çiqa ev ecele dikin yani ev. Yani ev çiqa ecele dikin. Yani gu ezab hat heger bi şev heger bro hat. Yani ji ber çi hûn ecele dikin? Ka ji min re bêjin. Ji ber çi hûn ecele dikin? Ez summa îza ma weqaa ma qey piştî gu ezab ser we de hat amentum bîhî hûn ê îmanê pê bênin bi Allah Teala. Hê ku ezab nehatî îmanê bênin. Piştî ku ezab hat û şûn de hûn îmanê bênin jî feyde nake. Al ana ma êdî niha hûn ê îmanê bênin. Hal û hal weqet kuntum bî testacîlûna we ecele lê dikir. Yanî ev ecela ku lê dikirin ne ku baweriya we bi ezab hebû hene ku tinazê xwe pê dikirin. Got de bila werê. De bila werê. Ka wê kengî ê. Ev henek û tinazê xwe pê dikirin. Summa peyra qîle wê werê gotin lillezîne zalemû ji wanê ku zulm kirin re, ji va zalima re, ji va kafira re, ji va muşrika re, ji van taxûta re, ji hevalbendê va taxûta re wê werê gotin zûqû ezabel xuldî de zewq bikin ezabê ebediyetê, ew ezabê ku hûn ê ebedil ebed hûn ê tê de mênin, deydî wî ezabî zewq bikin, de bixwin êdî. Hel tuczewne hûn nayêne cezakirin îlla bîma kuntum teksîbûne hûn ê wene cezakirin bi wê tişta ku we li dinyayê we kirî, yanî ew kafirtî û zulm û isyanî û înkara ku we kirî, hûn ê bi wê wene cezakirin. Yani zeydeyê wê û nayêne ceza kirin. Ve yestenbiûneke û van kafira îxbarê ji te dixwazin. Tên ji te. Daxwaziya xeberê elmandinê dikin. Divê ma eheqqun huwa ma ev ezabê ku te ji me re soz daye ma ev ya heq e. Ev saxbûna piştî mirinê ku tu soz didê ma heq e. Te ji te pirsin. Divê ka ji me re bêje. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wan re î belê heq e. Û wa Rabbî wa sund xwim Rabbê xwe ku innehu le heqqun ev ezabê ku min ji we pê tehdîd kiriye min soz daye ku yê ji we re were. Ev ezab û saxbûna piştî mirinê ev ya heq e û rast e. Wa ma entum bi mu'cizîne û hûn ne mu'ciz in. Yanî hûn ne ew in ku hûn xwe ji destê Allah Teala xilas bikin. Hûn ne ew in ku hûn Allah Teala bê hêz û bê qewet bihêlin ku hûn bê wela em nahê nav ezab ser me de werê. Hûn nikarin xwe ji vî ezabê xilas bikin, hûn ne mu'cîz in. Yanî hûn nikarin xwe ji vî ezabê xilas bikin, hûn nikarin Allah Teala bê hêz û bê qewet bikin. Ev ezab wê werê. Menê. Menê gelê temaşewana min vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Min xêr û xweşê de Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê.